Bi yekî ve girêdayî. Mala Muslim te ve girêdayî. Na yek ana Mala Muslim her bi yekê ve girêdayî. Yeka TikTokê. Ew ne weke ya Facebookê wilo na resmî ye. Yani ew pişikava ye. Na. Goyan ew pişikava ye. O deste de baş lingi xwe were nehake. Kam mizê bina var. Cennet ne çûye de jî zaten sîda. Gelê temaşevan esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Habiskere jî de. Eh? Wê kêlîkê zêde bûbû wî dî hinek hineka dixwest wê kêlîkê kî hazir ez wî dikime moderator hingî wî ne hazir bûn. Masaj reşahin tele nemizan sina. Wallah min nedîtî. Ma Navê te çi bû? Rewangir. Rêwengî. Tamam ez ê inşallah te. Gelê temaşevan esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. De ana te TikTokê de. Ah. Gelê temaşevana bila xêra we bê parve bikin yani paylaşma bikin jevalê xwe re bişênin. Bedlîsê ez Kredi Partî re û ji Neka mesajekî nexwe wê dê bişênin. Yeşil Kart. Merhaba esselamu aleykum. Kartî ka kartê xwe bide min ez herim lê kart. Belê Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê temaşevana pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe binivîsênin. û ca cana telîka xwe li ekranê bidin. Ma got hema em ê silafekê li we bikin û pirsê we hebin em ê li pirsê we mêzênin gelê temaşevana. Belê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Havalê Hesen merhaba şert çava ahlen ve sehlen. Yani te şirkete inana fazla pis mi bu şirkette? Ana şey normal. Belê gelê temaşevana bi xêra xwe parve bikin yani paylaşma bikin û hevalê xwe dawetî wê bikin. Hevalê Xalid goştê kîvroşka helal e mo karê bixwînê. Kur'anê toplam çıkarsa Belê hevalê Umîd gotiye ma tu çi dikê çi îşê te li TikTokê heye vayê îşê min tê dibînê îşê min wazin. E camiye Ez sohbetê dînî dikim pirsê wê dînî hebin kerem kin bipirsin ez bersiv didim îşê min ev e. yani camiye Ez tembûrê li daholê li zirnê û li kemaçê nadim. Belê Xwedê me ji wan muhafaza bike me dûr bike inşallah. Çünkü bana falan hatta hali iftihas wî ew dikir û êvî jî tije bû li dênî wî meynî wî dî hene ji wê gerek em Dibe yekî guharê nav mezela û ho nehêlê ma çawa ye. Yani çima nahêlê ku yê min ku vî maqsed çi ye? Yani mesela ana pîrek yani pênc ned usul û adabê wê de herê û zilamê wê bê neçe bila neçe yani. Zilamê wê karê jê re bê bê neçe. Gava zilamê wê bê neçe divê ku biya zilamê xwe bike. Yani mesele çi ye divê ku em wê dê zanibin. Divê ma şirîkê min karê zikata xwe bidê min an na. Ya gotî feqîr bê karê zikatê. Ha pênc deqa dikarê hema hewa kê ew dû herê bê dû keten dirûna. Herê wê dixwaze. Bu kiliye mat nabînî. Rubaba kırmı. Germ çal piştan hoştu. Caj germ aldı. Cemil Aleyhisselam pişta temizlik. Alo. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu İdris abi. Xudê ez ê li sohbetê bûm ez ê te geraha ba malê hê ez nekam. Belê divê ez çima na mesela ser tirba babê xwe ji min re dibêje ma te nabînê hesa te nake ma wê çi kar te bivê. Rast e em me nabînê lê hesa me dike gava tu selafê lê bike tu dua jê re bike hesa te dike. û bi wê duaya te bi wê silafa te wê Qur'ana ku tu jê re bixwînî pê kêfxweş dibe û Xwe Teala rehîm pê hesênî. Lê wextê ku zilamê te bê neçe biya zilamê xwe bike neçe. Lê ev zilam yani zilam bila can cana destûra pîreka xwe bide guherîna mezela. Lê ew lo bi tesettür bi nixumandî bi edeb û terbiye guherê bila herê zilam bila destûra wê bide. Lê wextê ku zilam destûr neda jî bila biya mêrê xwe bike bila neçe hê çêtir e. Erê tu mala xwe jî. Erê. Erê yanî belê yanî biya mêrê xwe nekê bi kêr nayê. Û tu li malê jî bê tu jê re dua bikê Quranê bixwênê dîsa digihê rihê wî. Wextê got yanî ne bavê min wî mirî bê. Yanî bavê wê pîrekê sax jî bê û cîranê hevdû jî bin gava zilam got bê neçe mala bavê xwe dibê got neçê. Ha ev zilam jina xwe ji mala bavê wê qut dike ew hingî guneh stû zilam de ya. Lê belê got mêrê te got got neça dibê got tu biya wî bikê. Belê Bitcoin heram a gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja. Belê Seyda Feyzullah aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat Seyda Feyzullah vê dirêya temaşevanê wî jî inşallah divê nêzîkî hezar ye Seyda temaşevanê te hindik mane got inşallah bibine hezar. Wala ez zaf ji temaşevanê xwe re dibêjim ez dibê Seyda bişopêne ji bo ku ê wî jî takîpçiyê wî bibine hezar ku karibe weşana zindî veke inşallah hindik mane. Hema me niha em ê dîsa me bêjin Seyda İnşallah mesela ka yek ji we dikarê bidê min Seyda İnşallah mesela ka yek ji we dikarê bidê min Seyda Şenî bikin profîlê Seyda Feyzullah Yalçın ha vê dire Feyz Fotoğrafı ser bu aynı Erê em ê li vê dirê şanî me bikin. Gupê hezarî dikare kay canlıya yê de sêda. Erê heta go nebe hezar. Heta hezar kes te neşopênê çêna. Tu şinavê ama kî xebera dikê bila bikê me nebihîstiya. Yayînê de jî. Ew karê kire yayînê yanî hina ew jî nikarê. Çünkü müşteri şiyan ne de çênebî. Ama bırak dikkat Aha. Wala va hindik mana sih mana. Gelê temaşevana Şifê lê belê halo o ji waza kitaba nivîsênê Kurdî û Erê, erê. Gelê temaşevana ez ên ha seydayekî şanî we bikim bi xêra xwe hûn wî temaşe bişopênin baş e. Nihayeke dî çêkiribû. Erê. Avî Seydayî Feyzullah Yalçın. Heftê heb 970. Mane sih kes go wî bişopênin hezarê wî timam bibin. Hema bi xêra xwe ev pêncih kesê li vê dirê ev pêncih kes herin Seydayê Feyzullah Yalçın bişopênin mana wan ava. Belê gelê temaşevana evî Seydayê Feyzullah Yalçın bişopênin. O ya hadisa tênê û ayeta tênê dibêje hinek ku werin fîdat bê heya. Ev kerişkî pir kula weşan dibe. Belê. Kula yani. Ya ê got bê hey jî deylê xwe tên ê got bê nîn jî. Ê dî va meselê îxtîlaflî bi rastî Vay ihtilaf kiriya. Heqê me nîne gom jî ihtilaf bike. Ya ama cihat ya. Kesekî delîlê xwe têne. Ana baweriya kê çiya ayrî mesele ye. Sedat İslam'da da beşik kertmesi he. Dê Beşik kertmesi. Aha bu kurtayı da değil mesela dibe Min tek te mesela keçe ferata mazına dide min. Ad be goya yani dihep çüşke he asabiya. Ê dergûşê de Arê. Ad bejim bu ev jî buya kureta bu mazlum bu edime da. O malan hal edu he bu küçüktaya nikahayet ki. Dibê zilamê me dika min nimêj nake ma ez çi bikim wê nimêj bikê. Ya ma wê çi bikê wê jê re waaz û nesîheta û şîreta lê bikê. Xweşkatî wê jê re bêjê ne kir kir nekir ma wê çî dî bikê yanî jin tiştekî dî got bikê nîne. Seyda ez dixwazim ku takîpçiyê te jî hezar çê bibin ji bo ku tu jî karibê weşana zindî vekê. Ama ku piştî hezarî ket û şûnda ya muhîm ku bibê hezar teqena canlı yayınê seyda karibê vekê cana mihal û înşallah canlı yayınê bi hev re çê bikin. Ji bo çi mesela vî tiştî dibêje hikmeta wêna pêşxwe zaten bav Pîja xwe yekî ku ne baş Belê hevalê birîndar maleta va. Xirab ê pêşxwe zaten nadiyê de. Ji bo ku nadiyê de yanî vê hikmeta wê tê wisa açıklama dibêje. Gelê temaşevana ev di derheqê şeva beraetê de Ne lazim ha. hedîsek yanî 15 Şabanê. Vê şevê bi beraetê bi nav nake. Yanî ev navê beraetê alima êdî ji xwe re ev nav lê kiriya. Lê hedîs di derheqê wê de ji diya me Aîşa derbas dibe got Xwedê Teala xwesteka duayê xwe duayê ebdê xwe qebûl dike. Dua ê ku bixwazin efwê ji Xwedê bixwazin bikin înşallah Xwedê Teala efû dike. Lê li mêjeka bi taybetî îbadetekî bi taybetî ku di vê şevê de were kirin nîne. Derbas bû yanî şevawkê. Yanî navê wê ku bûye beraat ew me alimê İslamê ê berê ev navlê kirine. Em bi timametî şeva beraatê em înkar nakin lê wan îbadetê ku tê de bi taybetî hinek limêj falan jê re çêkirina ha evan limêja tiştekî mewdûa tiştekî virra yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam tiştekî wilo nekiriye. Mesela keça mala keça xwe bidî çopçî bi zorê texmînan bikarî bidî. Ne şaş mehkûfiyet şart bû. Zû nekir lê him ham êzek bikarî. Ez mazlum û kêfam jî ku kîrnayê û tadamê de çû çi bivişe. Wala çi zehî. Hevalê Ömer gotiye ez dawetekê ma gunhê wê çi ye wala gunhê wê zehf e. Tu di nava pîrekê rot û tazî de ew zilamê wê dirê pîrekê xwe jinê xwe anîna li wê dê deyûstî û bênamûstiyê dikin. Tu jî te li wê dirê tu şirîkê wî gunhî tu li wa pîreka dibêjê nev yek tu şirîkê wî gunhî û ew zilam li wê dirê wa gunha dikin tu bêdeng dimênê û heke te jî pîreka xwe û keça xwe û jina xwe birbê wê dirê ê tu jî eynî şirîkê wî gunhî gunhekî zam mezin e yanî. Heqî pîrekê dibê naxwe. Zehf heqî pîrekê dibê sê. Wala lê dibê sê. Ya jî da vay nexweşiyê got çi bûne zehf. Mesela ez Dibê min zaf guneh kirim ketiye. Havay îro o keç derve. Zilam cef hatine berdam zorê. Belê insanekî çiqa guneh jî kiribin gava bê ez poşman im min tewbeyê xwezî min nekiribana Xwedê Teala wa guneha hemû efû dike. Yani ne sebebekî zulmê ye. Gelek pîrek û heft mêr kirine. Na seyda ez newle dibêjim yanî çilo zarokeke dergûşê de bavê min ji min nepirsê û ka ev yekî çawa ye çilo sibehê ez ê çi qerarê dim min bidiyê de. Ne bavê te kim ku baş keçika pirsê îro kenok ji we re girin îro tolazê. Rast a wilo ya. Îro gewre te lo piçikî beşaşê wan neqînin. Kuşet hikmet kirin wan bixerin. Dê seyda zaf canım ya. Senin de zaf mesajlar tê zaten ji sifra te re tê. Nexêr ez ez ne seyîdim. Seyîd iş ku ne seyîd em ê bêne seyîd. Nasıl diyor? Nexêr ez ez ne seyîdim. Seyîd iş ku ne seyîd em ê bêne seyîd. Nasıl diyor? Ez ne seyîdim. Seyîd iş ku ne seyîd em ê bêne seyîd. Nasıl diyor? Seyîd fi qewlani ihtilaf seyîd. Nasıl diyor? Seyîd fi qewlani ihtilaf seyîd. Nasıl diyor? Seyîd fi qewlani ihtilaf Belkî got hedîsê gotibê ev me gotune ya. Erê. Belê aleykum selam ve rahmetullahi berekat Hacî Mîzbah ji Bismilê ser çava li ehlen we sehlen gotiye dixwazim weşana zindî bikin. Baş e ser çava ehlen we sehlen. Keremka kamerayê ji me re bişêne em ê weşana zindî çê bikin inşallah. Hacî Mîzbah ji Bismilê. Belê ka İnşallah karê ew bike. Avaya. Belê. Kamera ji min re bişêne. Belê pîrekek şala li xwe bike welew çiqa şalê wê fereh jî bin. Aka harama gunah. Hacî Mîzbah ewil canlı yayına xwe veke. Gote canlı yayına xwe vekir. Ewil tu li cem xwe bikeve canlı yayınê de. Piştî got te ji xwe re canlı yayınek vekir. Îdî li xwarê wilo di çemberê yeke şîn yeke sor heye. Tê pêl wê dê kê navê min ê xuya kê. Ka ku tu canlı yayına xwe veke ez ê li vê ez ê te bînim. Tu canlı yayına xwe veke. Tu jî weke min ji xwe re canlı yayınekê veke wî ez ê kamerayê ji te re şêrim. Seda. Adê ji bo va roja ber Erdogan dîno rojî digirin. Normal tê bîram dî anê de xwe niha ew îbaretê bîra min li bo tiştekî wilo nîna. Yani rojî ku dibê va roja de rojî îbadetekî xas em ê bikin nîna. Hadis hadis önem zayıf ana şaşın. Başına giren. Hadis Hadis zayıf. Ava ku sahibi diyen ama zayıf. Gerek araştırmak kir bu. Yani seda med إذا انتصف شعبان فصوموا ليلة فيقوموا ليلة وصوموا نهارا. عندما هو حديث ضعيف حديث كان ما يذكر. Rêwengî tu bûyî. حديث ضعيف شيء مثلا تاريخه بيقول يعني. Arê seda arê. حديث ضعيف فضائل أعمال باش. حكومة ذكرنا من فضائل أعمال ذكرت. رشيد arê. حديث ضعيف فضائل أعمال باش. حكومة ذكرنا من فضائل أعمال ذكرت. السلام عليكم سيدان Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat hacı. باش سلامات ان شاء الله Allah başın can sahibi Kudüs Rabbim uçaman huci başın inşallah. في خدي پیغمبر جو راضي به سيدا خدي تعالى زينه و بركتلي بك علمي و بركتلي بك و به امتي پیشیار بك ان شاء الله Amin. Kudüs ve razı be. Amin inşallah. Kudüs Allah mesele hidayet. Sürekli izlemiştikin maşallah خدي خيرا و kabul ke hizmet gelki بخير Ya كان mesela. gerçekten ama takdir Kudüs ve razı yani ve hizmeta ve em pir mezin dibînin gerçekten hizmet pir mezin e. Xwedê ji bo Kudüs kabul mesela muhafaza ki Amin, amin, Mısır'ın amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi Seyda. Seyda em jî zanî em şark odasıya falan şey dikin. İja em jî ser sosyal medya em gelkî hinkî reklam falan dikin zanî bi rastiya Xwedê. İja TikTokê bi rastî berê me digot TikTok wek hawê pir zêde çiplaqî falan tê de ne em nediketin TikTokê. İşte son zamanlarda em ketin maşallah em dinêrin zatê wek we xizmet gelkî xweş tê dikin. İja me got em dereng mane. Em jî nû sayfa vek va bû meh falan me vekiriye. Seyda. Böyle ola internete ma zayıfa cana ulo qud be. İşte Seyda meddi de gerçekten zatê wek we xizmetek xweş gelekî xweş ser TikTokê dikin. Hali hazır wek berê tedî berê ji bo dereya Xwedê cihad hebû, mücadele hebû, insana ya dikuştin ya xwe dan kuştin, xwe fîda dikin ji bo Xwedê û şehîd diketin. Îro mücadele ketiye ser sosyal medyayê, cihad jî ketiye ser wê artık. Em bala me lê gelek insanê nebaş û xizmetê dereya şeytan de gelekî bi eşq dikin û em dinêrin bi milyona insan wan takîb dikin. Bi milyona insan. Aynı öyle. Her tişkî parê dikin te dinêrî bi sedhezara begen dikin insan. Sedhezara. İstevîzü billah ya Rabbi. Yani vî tişta nîşan dide ki millet gerçekten yani genel olarak bi pirî ser rêyekê ne baş e, ji dînê Xwedê gelekî dûr ketiye, ji rêya Xwedê gelekî dûr ketiye, axireta xwe xistiye tehlîkê, sibê wê serê xwe deyne wextê neqlî axiretê bû, li qatê Xwedê di destî wî ti tişt dîtine, destî wî vala ye. Ca vê jî vî tişta ji bo hawê xistine ber vegerandin, lê tiştê lazim nebe zatê wek we, alimê wek we, yani sadece ne wek we, ê cahilê wek me jî yani kî çi zanibe te dî hedîsa Pêxember aleyhisselam divê kî hedîs kî zanibe alimê wê hedîsê mecbûr e axtarmiş be derbasî qalê xwe bike, wî jî pê bi ilm bike, bide yani vî hawî dînê Xwedê wer gundemê wer belakirin, insan dînê Xwedê daha bêtir bihesin, Rebbê xwe daha bêtir nas bikin. İja maalesef di halê hazir tiştê tê dîtin yani ehlê Xwedê divê platformê de zayıf dimînin. Yani gerkênkî daha bêtir bi gayret, bi eşq, bi gayret, bi samimiyet xizmetê bikin. Û înşallah wê Xwedê Teala jî van wê xizmetan bi bereket bike. Em Xwedê ji te razî be. Xuda me ji têxber dawê be. Amîn. Xwedê ji we razî be. Min got êdî hûn va îşê çêna wa. Lê dikana we li cihê xwe yî berê hûn va îşê xwe dewam dikin wan çi mînderoka Seyda Jana me geliştirmiş ki em şar odasiya çê dikin. Şar odasiyê xwe jî em dibin tamamı Tirkiye em odasiyê xwe dibin teslîm dikin. û em oda gelekî Belê. em heta em niha dişînin Ewropa û di heba em dişînin Amerîka bîle em cihê dûr jî yani artık de de cihê dünyayê jî. Belê belê. Em çê dikin yani Baş Çawa Seyda? Go Xalê Hacî Ferhan çawa ye? Ew jî baş, ew jî gelek baş e. Xwedê te mişta razî be. Gerem ya Seydayim. Elhamdülillah em giş Ez silafa lê dikim. Go silafê min lê bika ez silafa lê dikim. Ser çavê min ser serê min Seyda. De Xwedê Teala inşallah başiyê. Xwedê ji razî be. Xwedê îmanê Mala Muhammed jî ama Mala Muhammed jî silafa wan jî û li hevalê xwe û birayê xwe wa teva jî Aleyküm selam. Silafê me li wan bike û ser serê min. Belê Xwedê ji we razî be. Azad kê xweş bûn bi hatina we û got kamera ji me re şiyand vê sohbeta we. Xwedê Bi rastiya jî el civatekê ma min got hema ez ê TikTokê vekim hema em ê silafekê bidin. Belê pir baş e Seyda pir baş. Hûn par gelekî baş dikin. Xwedê Teala vê xizmeta we bi bereket bike. Xwedê Teala we bike wesîla bi milyona şiyarkirina milyona bîlxasa gençlixê û di wan bide vegerandin ber rêya Xwedê de, ber bi îtaata Xwedê de, ber bi îbada Xwedê, pêxemberê Xwedê de. İnşallah û Rehman Seyda gerçekten xizmeta we xizmeta we artık li her kes ji her kesî re ferz e ji me gişa re ji her kesî re ferz e xizmet viya wer kirin. Yani yana jê nabe yani Xweda qebûl nake. Belê Seyda. Belê aynı şey. Neydi? Kerem ki Seyda me Belê. xeber da je xeber dî. Wala kamê çi bêjin belê hinek temaşevan pirsa dikin me got ka em pirsê wan mêzênin. Belê belê. Yek dibêje ma pîrek guhê xwe qul bikin xizêm lêxin ma çawa ya yekî pirsiya pozê xwe qul bikin ji bo xizêmê. Ya eger pîrek xwe xweşik bike wê xweşikatiya xwe ji zilamê xwe re nîşan bike tu gunhê wê nîna. Lê got wê xweşikatiyê ji derve bê zilamê xeyrî mêrê wê bibînin heram e guneha. Ê helbet wextê ku pê vekir ne mêrê wê, wê derkeve sûkê hemû kes wê bibînê heram e guneh e. Bila li malê li malê wê xweşikatiya xwe çêkê belê. Belê Seyda. Aynı varê. Erê seni insana. Yek dibêje insanê vî wisa ya vêga heger di wê telefonê de li tişta qenc û baş temaşe bikin guhdarî bikin baş e qence ne guneha. Lê wextê ku li tişta fahş û çepal û heramiyê guhdarî bikin hingî guneha. بأشياء هذا حديث ضعيف وإنما هذا ثابت في ليلة القدر وأما ليلة Belê belê. Pirsê temaşevanê te ên cem te hebin te dît canî yayîna te da. Ê temaşevanê te temaşevanê te pirsê we hebin kanin ka we hebin. Erê belê. Divê ma qiyamet wê serê Müslümana de da xirabê an na. Nexêr. Dünya ku xirabû wê ne serê Müslümana de xirabê. Heta yek kesê ku navê Allah li dünyayê bêjê hebê yani heta Müslüman hebin dünya xira nabê. Kengî Müslüman xilas bi hatina bayekî Müslüman hemû bimirin wê mênin kafir tenê li ser wê erdê wî dî wê ji wî dî qiyamet wê di serê wa de xirab bibê. Erê. Belê. Belê. Êda li virê lê min gerçeyê takipçiyê me pir zêde tune ji ber em TikTokê de nû ne. Li vê dirê ji Qocalyê Elî Qara abê selav ji merşandiye we aleykum esselam rehmetullahi berekateh em dibêjin. Bê yaralî gotiye te silav jî neda em her daîm silavê Xwedê li ser we gişa bin em dibêjin. Husnü Bayram axbê gotiye dua bikin ji înşallah em duaçîne em tev de duaçîne ji hev re ya Rebbî. Xwedê Teala me gişa ef û mexfiret bike bi rehma xwe û me rûkî bi rûkî spî bibe huzûra xwe me neqlî huzûra xwe bike înşallah ji vê dinyayê. Û emrê me hawêge û dixwaze bi me bide biherandin. Înşallah dua me ji Rebbê me ev e. Xwedê Teala me rûreş nebe huzûra xwe, rûyê me rûspî me be huzûra xwe. Hêviya me ji Xwedê ev e ya Reb. Ji axirê ji axirê tutmaqtan selam kiriye. Tutaq. Ji axirê tutaq de Emîr İslam Sayan abê silav ji me rişandiye. We aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Em jî dibêjin. Evet, pir ji alî min de pir ew ku mesaj nayên da. Hacî goyî musada te hebe Belê. Mega go bi hev re di canî yayîn go çê dibin hinekî barê înternetê jî giran dibe. Go weşan musada te hebî dem li vê direm xatira bixwazin. Musada te seydayim ser çav. Tu qusurê nemêzênê înterneta me jî diçê û tê pirsgirêk tê de heye bi rastî. Ez gelekî kêfxweş bûm bi hatina te. Xwedê ji we razî be inşallah. Em hêviya daya dikin Seydayim. Belê ser çavan ehlen û sehlen. Xwedê ji we razî be. Or be ehlen û sehlen. Ev Yusuf Qerdal ya goşeyê wextek meselê. Ez bu şeş bît mezoxte Anê zindî bi hev re çê dikin înternet jî qut dibe. Yek dibê ma go pîreka di heyza de bê pîreka go di adeta de bê karê Quranê bixwênê an na bêyî ku destê xwe bidê Quranê nexêr nikarê dest nikarê Quranê bixwênê. Nikarê Quranê bixwînê. Nikarê Quranê bixwînê. Ya ji bo elmandinê karê. Yanî pîrek Ya ji bo elmandinê karê. Yanî pîrek Ya ji bo elmandinê karê. Yanî pîreka di heyza de dersa hineka bêje yan ew dersê bixwênê. Yanî pîreka di heyza de dersa hineka bêje yan ew dersê bixwênê. Karê Quranê dersê bêje. Lê bedê Yanî pîreka di heyza de dersa hineka bêje yan ew dersê bixwênê karê Quranê dersê bêje. Lê bedinê karê Quranê dersê bêje. Lê bedê ji xwe re ji bo xêrê ez ê Quranê bixwênim nikarê. Belê telefona xwe ji we re bişênim. Telefona min 0535 376 0908 535 376 0908 Ev Bitcoin herama. Ev pere Bitcoinê jî perekî xiyalî ya. Texlîtekî qumarê û faîzê ya. Herama guneha. Dibê bi hev re çûnibûne çolê, dibê nanê xwe danî. Nanê xwe danîn di mirîşkê di vê nanê wan jî di mirîşkê pijandî bûnê. Belê. 535 376 0908 Gelî temaşevana. Bes heyî damê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Çêkirî. Ka dîsa mesajekê bişêne. Ha niha yeke dî bişêne. De ew tiyekê de goyanî wa me ew kiriye wa nahnu min kibar ulema. Yani wa rubiyeke muxatab. Mesajeke dî binivîse ez bibînim. Malimê wa ha wa normal e dibê dibê yani. Ana xuya nake. Vicdanî sağ yani sokakta Dibe gelek muha alimekî li gorî tarîxê tê Ne xwe belkî min bêdeng kiribe ya. İmam Şafii da Ez zanim beriya vê caniyê min çê kir. Yani ne weke niha Ha beriya niha got ev mêhvan were. بعقل و daha bir temiz و imkanı var şey var. Ana mesela duya Ka hêdî. Tebe wa bilgi wa be ne weke niha bûna. Dibe İmam Şafii weke be niha bana ev farqa wa wa îtara wa haqqa şarezana û xwendana muhendis û wesayetê direkt çî bino. Bê ew çîk ji wê da bana. Qoniye de di qoniya zekatê de di do. Mesela hakikaten mesela di qoniya zekatê de yani gorî Kabî kesî da wî got Akîf ew. Navê çi ye va tiştê dî. Erê. Mesela Kulü me xojum navdî. yani gerek Çat şey goş ağır kebet. Çima mesaj ka mesajeke ji min re binivîse. Ha ew gorî mesela rast e. Mesela örnek mesela gorî vî zamanê ew ê belkî Ha kevê belkî ne. Çima tu xuya nake. Hûn te kirî moderator. Îro mesela Ka he. Ka zê moderatora. Yönetici ayarları. Jimler bu gözkadine de çim. Moderatörler. Biz zaten gözkadine nakebe o gerek. Gerek sida sida tê pirskin hakikaten demek ki gotina lê nake heta got pirsin. Yani normalde mezun Nava demî. Ortaya evîtiya de her sal mesela li qerej da yek hebû êdî çi asê xwe xwe wê derê de çay ocaxiyê bû. Wextê mey boş em çûne wê derê Kasê de cekî pê wa her sê dûma. Xwe cî nebû ciyê sê çar heba bû. Ew yöneticiya Her sal berî rojî Engellemiş hesaplar her ki. Para parayê derim. Jere gelin hoştu mu? Jêre gerim xweş Yani nebû ya. mesela bu. Te gotibûne paraya İmam Şafii gotiye gerim. Orada yemiş ev got tipi navi çe birinci. Sê de moderator. Va xuya nake. Golu bana. Erê. Dolma xwar were xuya dike. Na hava ya. Ez nabînim. Kona fıkhı da burası gorşa diyanet evlo hoştur. Ka hûn lî ê xwe mêzên we hinek Yani ortalama çetki ha yê kevin min yê kevin naxwe hebû. Yani min çê kirin. Ortalama tkabına İmam Araki Şafii mesaj hew çi YouTube. Ama rêwengî. Ne rêwengî. No. Belê belê were Li gorî xwe hesab dikin. Genel konu. No. Belê belê were Li gorî xwe hesab dikin. Genel konu. Mesaj hew çi YouTube. Ama rêwengî. Ne rêwengî. No. Belê belê were Li gorî xwe hesab dikin. Genel konu. Li gorî zengînbûniya xwe xwarina No. Belê belê were Li gorî xwe hesab dikin. Genel konu. Li gorî zengînbûniya xwe xwarina xwe. Neve neve. Yoksa li gorî me hesab dikin. Tamam çê bû. Yani Na na em weke wa xebera ji wan re nabêjin. Bunu haber kesinlikle. Hı. Mesela fıtraj xurma çet be, birinci çet Mesaj be, tên ha. mevca çet be. Mesela iro xurme Bilsin baş yani. çıkasın. Mesela gelim jî be gele gelme baş be. Ne yapıyorsun öyle? Havala canlı yayını demek o canlı yayını xlas kiri de telefona wa vekim. Tamam inşallah. Gola sê bine jî dibêjim ya Yani bu qet fıtra bir bahsi. Na na germê baş bû gola sê. Dibe zabayê min bajarekî diye ma fitra jêr bişênim çêdiyan çênabe. Belê tu zabayê xwe re karê bişênî. Rama bu kadar. Bu naima binametan. Ez ê niha canlı yayınê bigirim. Se se Belê gelê temaşevana. şeş heft û nîv Wala internet zayıf a. Jago deje tibanaş xurma çekeceğim.